Eger hûn bixwazin, eger hûn bixwazin jiyanek qeşeng, divêt raperînek bi saz û bi çeng. Şeva reş bi dûman, divêt rojhilê bi kar û xebatê, bi top û tiveng. Bi sed partiyan ev xebat maye şaş. Em ê her bimînin bi êşên nebaş. Li binya beraşan gelê Kurd dijî, di bin destneyarê bi hêrs we qeraş. Çima em bi sed deng, çima em bi sed deng. Çima ez ezî li jînê dimînin xwezî û xwezî? Çima em xulam bin ji bo pîsneyar di bin kalemêrê mişextê wezî? Ji zanan bixwazin felata gelan ji dil hunderînin. Şikefta kulan, birayên bi rûmet, beranên leheng, de yek bin çeper bin bi hev din milan. Neviyê şepalan, bi rextan û çek, kurên ristemêzan, li rexşê belek, Li kar bin, siwar bin li zîl û hemer, ji nav xwe hilînin xwedî rîp û dek. Kesê dexsûsî xur mejî bûye zeng, hevalê neyar in bi sed rengereng. Xwedî rûmet û rêz bi bin pêşewa, milet zû şiyar kin li gel bû dereng.